Iraqiyên li Kampa Holê vîdeolek me ji we re amade kiriye. Bêhtir ew çend hejmara wan yanî hejmara Iraqiyên ku li Kampa Holê dimînin. Kampa Hol dibêjim xetertirîn, metirsîdartirîn kamp e ne tenê li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Rojhilata Navîn li hemû dinyayê. Berpirsê dosya proseya vegerandina koçberên Iraqî ji Kampa Hol Seîd El Eyaşî yan jî El Ceyaşî ji Rûdawê re dibêje ji bo rewşa Kampa Holê û proseya vegerandina welatiyên Iraqî li nava wê kampê roja nehê Nîsana 2022 kongreyeke navdewletî hatibû sazkirin. Di wê kongreyê de Biryar hatibû standin ku grûpeke navdewletî ya karên hevbeş pê pêk anîn û armanca wê ew be ji bo nemana yanî kampa holê û ji bo rê li ber tehdîdên kampa holê yan jî tehdîdên çekdarên DAIŞ'ê yên ku li kampa holê dimînin rê li ber were girtin ew grûp hatibû avakirin di wê kongreya navdewletî de. Bi gotina El Ceyaşî 50% kesên ku li kampa hol dimînin xelkê Iraqê ne. Yanî kî ne? Malbatên çekdarên Iraqê ne. Ji xwe re hesab bikin. Piraniya DAIŞ'iyên ku li Sûriyê bûn ya jî li Rojavayê Kurdistanê bûn hemû nîvê wan ya jî 50% hema hema Iraqî bûn. Hejmara wan çi qas e? Yanî 50% Kesên ku li Kampa Hol dimînin Iraqî ne, hejmara wan jî 30,000 kes in. Çend malbat in? 8,000 malbat in. Yanî 30,000 kes di nava 8,000 malbata dimînin Iraqî ne. Piraniya wan jî jin û zarok in. Bêhtirî 19,000 zarokên kêmtirî 18 salî li Kampa Holê dimînin. 92% ji Iraqiyên li nava wê kampê jî 92% çi kî ne? Jin û zarok in. Hesab bikin ji xwe re. 11,000 jin û zarokên biyanî jî li kampa Holê hene. Ji çend welatan hatine? Ji 50 welatan hatine bûne DAIŞî, bûne jinên DAIŞê, bûne kesên tundrew li wê derê ji 50 welatan hudûd sînor derbas kirine çûne li Sûriyê bûne DAIŞî di nava DAIŞê de şer kirine. Lê niha li wê kampê girtîne. Heta niha bêhtirî 520 malbat hatine vegerandin, yanî ji bo Iraqê hatine vegerandin. Hejmara wan jî zêdetirî 2000 kes in li şeş parêzgehên Iraqê hatine bicîkirin. Destpêkê wana dixine kampên taybet, cihên taybet ji bo ku hêdî hêdî wan perwerde bikin, rahênan bikin, ji bîr û baweriyên tundrew werin bidûrxistin. Dema ku berpirsên wan cihan hatine piştrastkirin ku ev kes êdî ne xeter in li ser civatê, civakê ne me, yanî metirsiyê li ser civakê çê nakin, hêdî hêdî êdî wana derdixin diçin nava xelkê normal e. Lê dema ku ji kampa holê têne derxistin kesên tundrew in yanî kesên bîr û baweriyên DAIŞ'ê di serê wan de hene. Çi jin bin çi jî zarok. Ji Gulana 2021 ve heta niha heft caran malbatên Iraqî hatine vegerandin li Mûsilê. Piraniya wan li Mûsilê hatine bicîkirin. Hejmara wan çi qas e? Hejmara wan jî 923 malbat in, 3690 kes in. Di derbarê çekdarên DAIŞ'ê yên girtî de jî li zindanên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD li Rojavayê Kurdistanê berpirsê dosya proseya vegerandina koçberên Iraqî ji Kampa Holê dibêje kesên ji wan kesên ku têne vegerandin çekdarên girtî yên DAIŞ'ê ku têne Iraqê wisa bi rehet nayên berdan. Têne girtin, têne mehkemekirin, dadgehê biryara serbestkirina wan berdan da têne berdan, biryarê ser biryara dadgehê biryara girtina wan jî da li zindanê dimînin. Lê ew tenê çekdarên DAIŞ'ê. Lê jin û zarokên wan nakevine zindanê. Jin û zarokên wan ji bo cihên taybet têne şandin, ji bo kampên taybet têne şandin. Wana demekê perwerde dikin, piştî ku baqil bûn, aqil bûn, wana edî dixine nava civakê.